Koçberiya Halepçe pişti ku Sedam kimyasal avita Halepçe ev çax milletê me Kurdê me başûr hatin vê derê. Vê derê di dönema Ecevî ta köyken hat çêkirinê xaniyê yekqat bûn di wir da cîgirtin û piştî di wir da cîgirtin dora wana têlkirî bû û nikaribûn derkevin, azad derkevin herin ew bikin û piştî wîya milletê me hema hemiya û alîkarî da hevdi ji gunda, ji bajêr em bêjin doşeg û orxan û belgî û betaniye û xwarin ji wan re amade kirin, anîn alîkariya wan kirin. Piştî demek derbas bû wan jî derketin ji xwe re xebat kirin. Em bêjin xebatê karkeriyê di gunda belav bûn ji xwe re xebat kirin. Bo wêya yani însanê me baş bûn. Tu cara neçûn destê xwe ber kesî dirêj nekirin. Yani pars nekirin bi keda xwe, bi xwîdana xwe û jiyana xwe berdewam. Piştî ew hatin vê derê bandora kimyasalê hê li ser wan hebû. Yani gelek însan hetanî demekê bu bandora kimyasalê jiyana xwe dest dan. Yani me bi xwe jî dîtin hinek jê mesela çawa bandora kimyasalê ser wan hebû me bi xwe jî dî û hetanî midekî dewam kir. Piştî wî hêdî ew tesîra ew li ser wan rabû. Tabii qismekî wî jî yani kal bûn, pîr bûn, qismekî pir xizanî kişandin. Qismekî wan jî bi xizaniyê jiyana xwe dest dan. Qismekî wan bi qezayê çûn û goristana wan li vê derê ye. Salê çend cara em tên vê derê ser goristanê em ji wan re dua dikin, em ji wan re fatihe dixwînin. Yani wan jî birayê me hanin jî pir zulm dîtin yani.